ئەمێ لەسەر بێ مژارێ هێشتا ڕابوەستی من میوانێکەیە بەڕێز ڕەزا ئەیوب ئەندامێ پارتیا دەموکراتە کوردستان سووریا لە باژێرێ کاین یە فەڕەنسایە دیگەلمەیە بەڕێز ئەیوب ئێوار باش شێوەیەکی گشتی بە خواندنا تەش بوو vê bûyerê vê rewşa li Parîs çi ye؟ براستی استێکاوی ئەس دلوانیە شەهید دێمەی پارتیە کوردستانê دلوانیا xwedê wate vade sersaviyê ji şehîd dixwaze em birastî em bigîvî karê pêşkerandin hatê dergê ev kar nekarîne Kurdayê mesûla tu deverê ev nekirî bes rastî yê hirmet mera hirmeta welat lê mermeta wî welatî dike ev Kurd em Kurd heya roja îro dünya û alem ser bin em Kurd pêşkes sanî rastînin û dünya Başa بەڕێز ڕەزا ببۆرینە نزانم دەنگێ te wazih نییە بەڕێز ڕەزا دەنگێ te wazih نییە ez ji dengê te fêm nakim tu kerema xwedkarî hêdfona xwe bîniye xwarê bê hêdfon baxwî belkî dengê te baştir bît ez û temaşevan yanî ji dengê te fêm bikin em ê spasiya te dikin بەڕێز ڕەزا ئەیوب ku ji bažêrê kayîn li gel me bûyî aha tamam Karî wan sema'ane ew hêdfonê goyê xwe dewan sema'ane danê temam niha biaxve bes barim suretê wî jî nema بەڕێز ڕەزا ئەیوب ku li Parîsê li bažêrê Kayniyê Ferensa gelmeye derbarê ev bûyera beriya du rojan roja eynî ku li Parîsê çêbûye kesekî nejatperist yê Frensî êrişî ser navendeka keltûriya Kurdan kiriye sê Kurd kuştîne û sê jî birîndar kirîne karvedan li ser astê navxwe li ser astê cîhanê heya niha jî berdewam in Kurd li her derê nîgeran bûyne dibêjin çima heya niha hikûmeta Ferensa yanî bêdeng e weke pîwîst yanî nehatiye bersiv bizanîtin ev encam ev êrişe çawa hatiye kirin berêz Reza ez barim amade ye temam hazir e tamam berêz Reza berdewam e li ser axiftina xwe yanî bi şêweyekî giştî ev rewşa niha li Parîsê heye ev nîgeraniyên Kurdan revenda Kurdan li Parîs li Ferensayê heye çawa dibînî derencam wê çi bin مگو بری گشی وقت به امدلوانیا خودی لشهید می پاریس براستی روشا ما کردا روشا گله حیا روجایرو برباری کردا را بری دولتك حزدك وتبعوا له سرق ماكرون جيدو de gotin de وحتى رجاء تابعا بيجي تبي هاوج بوليس الفرنسي برهم بر حكومة فرنسي تبي أب de ama em karinin kari çünkü kar xaraker karima Kurdayı belge gelek ve berêz Reza Eyyûb berêz Reza berêz Reza destê te xweş bin gelekî spas dengê te nagehî te me em ji dengê te fêm nakin temeşevan jî ji derve fêm nakin ji dengê te xwe dibe problemeka teknîkî heye yanî ji internetê ye انترنت ضعیفه دنگی te bi başî nagihît em ê hewl din di demên dahatiya careka din te werbigirîn gelekî spas berêz Reza Eyyûb endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji bažêrê Kayniyê Ferensa tu digel me bûyî gelekî spas daxwaza lêborînê cenabê te dixwazim